Dem çilê zivistanê ye û serma gihiştiye gopîtkê. Di rewşeke aboriya dijwar de hevwelatiyên Herêma Kurdistanê jiyana xwe derbas dikin. Wekû nerîteke salaneyê dezgehê xêrxwaziyê bexşîn û ji pêxemetgermkirina malên hejar û bêsemiyanan, tîmên bexşîn îdareya serbexwe ya Zaxo 4400 lîtrên gaza spî bi ser xelkê hejar û kêmderamet de belav kirin. Dezgehê xêrxwaziyê bexşîn temî sala de bi temî werzê zivistanê de bêjîn ew e êkiş mezintirîn kar û bizav û çalakiyêt wê belavkirin û dabeşkirina çendehan hezar lêtrê di gaza spî ye li ser xelkekê hejar, xelkekê bêsemiyan. Welhemdulîllah em wek stafê bexşîn ev rûkel Zaxo bi rabûne bi encamdan û belavkirina 4400 lêtrê di gaza spî li ser xelkekê hejar û kêmderamet û bi taybetî çîneya bêsemiyanan her malê bêjîn 60 lêtrê di gaza spî me li ser wana de belav kirîne ku eve jî bibîte rêkek ku ew bihêne parastin ji vê serm û sira zivistanê û malê wana bihêne germkirin. Ji layê xwe ve hevwelatî spasiya dezgehê xêrxwaziyê bexşîn dikin ku projeyên cûrewcûr dezgehê bexşîn bo kesên hejar û bêsemiyan herdem bûye xwedan û di hewara wan çûye. Bername pexşîn e ku li hewara van feqîr û jara çi ev ê kêm deramet, ev ê tê, ev ê ku çi tişt nehey, ev ê kirêdar, ev ê ku her yekê li pîv korey mihtaciya wî mihtaciya wana diqetînin wekî meselen çêkirina xaniya, dana cilika, dana xwarinê ev ev tenê gelek gelek proje baş in. Çimkî alemek gelek mihtac e bawer ke hene pê çênabin 20 lîtrê gazê bikirin. 20 lître çi ne yanî bi heqê 20 lîtran nîne Neşin bi xwe bikirin. Ev roke gelekî muhim e, xaseten vê sarma hosa de ev bernamecê di hosa hebin xaseten bi rêka van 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 ew diyê tenê wekî pexşên wan e. Em dua dikin bo dezgehê bexşîn. Xwedê Teala cizayê we xêrê bidit. Xwedê Teala ber te'ba we bêxit înşeallah. Karek pîroz e hîn dikin. Karek bi qedr û qîmet e li dev Xwedê Teala. Çimkî Pêxember aleyhîsselatu wesselam bê teker tu destê xwe bi serê êtîmî de bînê, hindî miyê di serê wî dikevin bin destê te ve, hind xêrê te Xwedê Teala dê zêde kit û hind gunehê te dê jê bit. Vêca heker tu rabê gazê bû bînê, dahatiyê tu wana meselen mesrefa wana û heçiya we pê çê dibit hîn texsîr nakin Xwedê cizayê we xêrê bidin. Bi harîkariya xelkê dewlemend û xêrxwaz dezgehê xêrxwaziyê bexşîn berdewam e li ser projeyên xwe û di kelekela qeyrana darayî de şiyaye harîkariya bigehînte destên pêtivî û barê ser milên wan sivik ket. Û di niha jî de bexşîn mijîlî dabeşkirina nafta spî ye li ser xelkê devera Zaxo. Amed Birîfkanî. Kenalê Asmaniyê Peyam, Zaxo.